Ji bo yekîtiya netewa Kurd yekîtî pir mam e. Demê ku niha ku em tê re derbas dibin bi taybet gelê Kurd çar parça Kurdistanê de û sêraetê ku hene û şerê ku heye û Rojhilata Navîn ku tê re derbas dibe û Kurdistan tê re derbas dibe firsetekî zêrîn, derfetekî zêrîn pir muhim bi dest Kurda ketiye. Kurd bi lez û bez konibin yekîtiya xwe çêbikin. Ev rewşê ku Rojhilata Navîn tê re derbas dibe û Kurdistan tê re derbas dibe, eger yekîtiya netewa Kurdistan eger çênebe, em ê bêpar bimînin û em ê ji muadelê siyasî jî dûr kevin, em ê wek Lozanê bibin, wek îtîfaqê Lozanê bibin û Kurdê hinda bikin. Ji bo vê yekê kes nebe îro di iqlîmekî de, di herêmekê de, di beşekî de wekî dibê aramiyekê de ez jiyan dibim. Û tehdîd tine ne, êriş tine ne. Bawer ke çor parça Kurdistanê gî bi hev û girêdayî ne. Eger dijmin em parça kirine, hudûd dînane de me sinir çê kirine, di Sêks-Pîko de, ji 1966 de Kurdistan hat parçakirin bû çor parçe. Erê wek xak, wek erd, wek Kurdistan parçe bî, wek civak parçe bî, ema çand yek e, ziman yek e, şuûr yek e, ehsas yek e, keramet yek e. Qederê me Kurda yek e. Ji bo vê yekê kes nikone bê, kes nikone vê tiştê dijmin, siyaseta dijmin ku kirîne û me li hember me dide meşandin wê ci negire. Bi yekîtiya me her tiştê hilweşîne. Vê êrişna û vê muamarna li hember Kurdê hilweşîne. Bila Başûr nebe ez azad bîme. Bila Bakur jî we nebe û eyne Başûr Rojavayê Kurdistanê Başûrê biçûk jî tehdîdkirî ye. Bi Başûrê biçûk Di vê ezmê Sûriyê ku tê re derbas dibe 2010 xwe heya niha avakirinê ku ava kirine ji saziya û rêxistin û proje û tecrübeyê ku demokratîk ku tê meşandin û jiyana hevbeş û biratiya gelan bi fikra netewî Rêber Apo bi fikra netewa demokratîk îradak azad hat xiliqandin. Îradak demokratî hat xiliqandin. Îradak Nakeve meslehetê vo dewletê dîktator, vonê di mistebid, vonê şofînî, vonê di unsurî. Ji ber vê yekê vê îradê konî bû vê êrişê çeto û hêzên hêzên torî, DAIŞ, Cebhet Nasra û bi destekdanê Tirko û bi destekdanê ê ku dewlet di Kurdistan îhtîlal kirine, bi destekdanê wan û bi çekan, bi sîlehan ji vê çetano re Nikonî bi ser ketin û nikonî hedefa xwe bayîn û cih. Lê ema mixabin rast Efrîn hat îhtîlalkirin û miletê wê jî hat koçberkirin û bi navî bi navî PYD'ê ye ew bi navî îdara ku zatî ye mesele ne navî PYD'ê ye mesele ne îdara zatî ye mesele ne YPG YPC ye mesele hebîna gelê Kurd e mesele hebîna îrada Kurd e mesele Kurd îro bi xwe îradeyê xwe qederê xwe temsîl dikin. Bi xwe dimeşînin, bi xwe bi rêve dibin. Ji bo vê dijmin qebîl nake. Dijmin qebîl nake. Dijmin ferqê nake mabênê tu partiya, tu malbata, tu eşîra, tu qebîla. Dema tu kurd e, eyne siyaset li hember te tê meşandin. Ji bo vê yekê bila kes nebe yanî ez ne YPG me, ne YPC me, ne ez ne di hundirî îdara zatiyê de me, wela îşî me pê tune dijminê me de. Na, tu li ku derê bê, tu hedefa dijmin e. Dijminkê te tune bike. Yanî berê pir cara jî gotiye, eger Kurd li Efrîqê û li Emrîko eger li qo der mesehetkî, kûnikî îdara xwe yekê çê bikin em ê şerê wan bikin. Îro di Kurdistanê de te îroda xwe xuliqandî, te saziyên xwe xuliqandine, saziyên netewî ne, kurdî ne, xizmetî civakê dikin, xizmetî gelê Aşûr dikin, Ermen dikin, Ereb dikin, Tirk dikin, Furs dikin. Ji bo vê yekê vê îroda azad derketiye ne li meslehetê vana, siyasetê vana, Têk dibe, hildiweşe, tê sekinandin. Ê van jî qebûl nakin ji bo vê yekê êrişê pir dijwar hatin kirin. Ji bo vê êrişê Efrînê kirin. Niha em bibin mesela dibin PYD, Îdara Zetiyê, YPG, YPJ. Berhemên me yê dîrokî bi hezar sal di Efrînê de bi teyara lê xistin. Bi teyara qesif kirin. Dizîn, talan kirin. Ma darê zeytûnê, darê zeytûnê tên jî ji kokê de hil dikin, qut dikin. Ma van jinên me yê Kurda ku direvînin, dest avêtin namûsê, dest avêtin berhemên me yê dîrokî, dest avêtin dar û daristana, gî şewitandin, gî qut kirin. Eva çi ye? Eva şerekî qirkirinê, tunekirinê. Eva tiştekî dervê hiqûqê, dervê exlaqê, hiqûqê însan û exlaqê însanî ye. Ji bo vê yekê ev şerkî şerekî qirkirinekê qirkirinê gor qanûnên diwelî nê qebûlkirin. Ji bo vê yekê tu kurd e ji wê jî tê şer dibe mesele şer e. Ê kurd di dêrokê de kîngo li hev kirine bûne yek di wê derê de jî serkeftin mezin jî qezenc kirine. Yanî ji mîdya de bigir û heyanî Kerîm Xan Zend sala 1750 1750 Osmanli jê re tenazul Osmanli îtîfaq vê re xwest Osmanli mufawazat vê re xwestin. Xêr e yanî eskerê Osmanli cêşê Osmanli hat şikandin li hember Kerîm Xan Zend ji ber ku yekîtiyeke Kurda çêbû yekîtiyeke eşîra Yanî qebîle bîn, eşîre bîn, iqlîm bîn, muqatae bîn, êd eşîre êd qebîle bîn, yekbînek çêbî di wê derê de heta Bexdad jî hat tehrîrkirin. Kurda birayê xwe yê Ereb Bexdad ji bin îhtîlalkirinê Osmêlê zemanê Sultan Ebdulhemîd tehrîr kirin. Fe ji ber vê esla Osmêlêkê têk biçe tolî mufawazat çêkirin lê mixabin dîsa bi destê xiyanetê bi destê xiyanetê bi hevgirtinekî navnetewî dîsa Kurd têk birin. Ne Osmênli bi tenê bi quweta xwe êriş kir, ew ew şoreşa têk bir. Lê ji ber vê Yekîtiya Kurda pir muhim e. Eger Yekîtiya Kurda çêbibe yanî bê avakirin wê qedera gelê Kurd jî yanî wê ê bi cih bibe, wê çareser bibe, wê Kurdê xwedî îrade bin, wê xwedî nûner bin, lê vegerekî siyasî bê çêkirin. Yanî ke her partîk, her qebîlok, her eşîrok, her malbatek, her sulalak, her tebeqok gereke hudûda ji xwe re çêneke. Ji bo vê xakî, va welatî, va çandî, va zimanî, ji bo va welatî, va gelî gerek e çi tenaqud hene, çi sîraetên biçûk hene di navberî wan de gerek bidin alîkî. Xwestin bi vê demê, vê demê gunaha ku em tê re derbas dibin. Vê dema pir muhim e, pir nazik e, pir hesas e. Eger ev dem jî, eger em lihevkirinekî nekin, yekîtiya xwe çênekin û em gelê Kurd em azad nebin, bawer ke Kurdê, Yanî ez dibînim yanî Kurdê ser rûçkê erdê nemînin. Yanî bi kuştinê eger têrê neke bi wê qirkirinekî di mêjî de û di zêhnî de ê çê bikin û Efrîn berçav e çû demografî gortinekî demografî çê dikin li serê koniyê dikin li girê spî dikin û beş bi beş dixwazin gidarê çê bikin. Ji ber vê Kurd ji kokê xwe de hê ji vê valikê bin. Kurdê hinda bibin. Ji bo vê gerek e ji bo kerametê gelê Kurd ji bo xaka gelê Kurd Ji bo hebîna gelê Kurd, ji bo zimanê gelê Kurd, ji bo çandê gelê Kurd her kes dibe ez Kurd im, gerek e tevle vê yekîtiyê bê û çi tenequd û çi sîraetê di wan hene, êd tebeqî, êd sovyetî, êd alî, êd partî gerek din alîkî. Gerek her partî eger di helwestê xwe de, di ereqetê xwe de, di dandin û standinê xwe de, di hundir de, nav xwe de û eger bi dewleta re bijî. Kes nabe bi dewleta re eleqe neke, bi kê re eleqe dikin bila eleqe dikin. Lê em li meslehetê gelê Kurd be. Li meslehetê gelê Kurd be, ji bo berjewendiyê gelê Kurd be. Ne ji bo dijîtiyê hin partiya be, hin mentiqa be, hin herêma be, hin beşan be, hin yanî hin tayfa be, hin eşîre be gerek e vê îtîfaqê de neyên kirin. Gerek e helwest, mewqif, Eleqat, dondin û istondin di alî dîplomasî de, di alî tenzîmî de, di alî saziyê de gerek têkeve meslehetê gelê Kurd. Ne ne ji bo li bira kes meslehetê xwe yê aîlî û şexsî û partî nede pêş meslehetê gel, berjewendiyê gel. Berjewendiyê gel ji gî mamtir e.